Serok Joe Biden bi peyamekê bo yekgirtina welatî 20 heyva êk dest bi karî kir. Bi yekgirtinê em dişên karên gelek giring û baş bikeyn û karên baş bo xelkê xwe bikeyn. Di heftiya xwe êkiya karî de Biden yê Demokrat pêdaçûn di rêbazên Donald Trump yê Komarî de kirine, rêbaza enerjiyê û siyaseta derve û koçberî û gelek rêbazên dî. Sozên Biden yên di demê berîkana hilbijartinan bi piranî hatine bi cih înan. Lê Sînator Marco Rubio hemû boçûnên hevkarên xwe yên Komarî heye, dema ku wî rexne li fermanên Bidenî girtîn. Nûke me serokek heye gotinên wî navendî ne, lê rêvebirina wî çepgirî ye. Em neşên rûnîn her wekî em di heyva hingivînî de û berê xwe bideyn ew tiştên ku rû didin. Çend çavdêr dibêjin ku biryarên Bidenî nîşana weyekê didin ku dê rêveberiya wî gelek ya ciyawaztir bîş ya Trumpî. Ev e nîşaneke ku her tiştek bi awayekê gelek ciyawaz ji rêveberiya berê bi rêve diçe. Wesa diyar e ev e ya bêcudahî nabe, lê her wisa gelek ji van rêbazan piştevanin xwe hene. Bo nimûne êk ji biryarên Bidenî ew e ku rê bide te ewan kesên transgender an ku regez guhartî careka dî di nava leşkerî de xizmetê bikin. Ku 70 sedê ji xelkê Amerîka di rawergirtina Gallup ya 2019 de digel vê biryarê bûn. Çavdêrên serokatiyê dibêjin ku gaziya Bidenî bûye girtinê û pêngavên wî yên destpêkê wekû rêbaza serokê berê Barack Obama ye. Biden rûberû qeyraneka diye ew jî COVID-19 ye ku bûye egerê mirina pitir ji 400 hezar xelkê Amerîka û têkçûna aboriyê. Ez ne di wê bawerê de me ku karên Obamayî û peyamên wî baş kar dikirin. Ji bo gihandina hev ya layenên çep û rast. Ez bawer nakim ew rê nuhe dê baş kar ketin. Boçûn ew e ku nûke rewşeke xirab e ji bo yekgirtinê bo pêkanîna gelekî ku newekheviyek zêde di nav wan de heye. Biden dibêjît ku ew piştgiriya lêpirsîna duwê ya Trumpî diket ku biryare li nehê heyva du ji layê civata sînatoran ve bihête encamdan. Civata nîneran Trump gunehbar kir bi wekû dibêjinê paldana xelkî bo ser hildanê ku bûye egerê hêrişa şeşî heyva êk bo ser Kongresî û Trumpî berevanî ji axiftinê dixwe wê rojê kirîne û ew hêriş şermezar kiriye. Lê sînatorên Demokratî dibêjin ku pêdiviya Trump bihête berpirsyarkirin. Her dula di li ser rêbazê şer ken, divê ew we bikin. Ne şert e ew li ser êk rêbaz hevbîr bin. Komarî renge Bidenî tawanbar bikin ji bo jinavbirina mîratê serokê berê. Ku Demokratan jî Trump her bi evê çendê tawanbar kiribû.